Hûn gudariya Radyoyê Rya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema ba bi xêr gudarên delal. Radyoyê Rya Teze hûn dikarin bibin tora înternetê bi wê navûnî şanê. Malpera Rya Teze nuxte com. Îro şemiyê neyêtîr me ye. Gudariya deng û behsên hefteyekê bikin. 5 Tîrmeyê Sêşemê bajarê Hesekê, Bakurê Sûriyê rastî êrîşeke xwekuj hat ji aliyê DAIŞ'ê ve ku kêmî 22 kes jiyana xwe ji dest dan û 31 kes birîndar bûn. Teqîn pêşiya firna nan taxa Salehê bû ku bi dehan jî pêkhatên bajêr li benda nan bûn û teqîn di nav xelkê de çêbû. Bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê li sê roj şîna gihîştê hat ragihandin. Dikanên bajêr hemû girtî bûn û tu kes derve nedihatin dîtin. Her der şîn û heznî bû. Heta niha nehatiye xuyakirin ku çawa ev teqîn hatiye encamdan. Serokatiya Herêma Kurdistanê teqîna bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê şermezar kir û amadeyîya Herêma Kurdistanê bo her alîkariyekê diyar kir. Serokatiya Herêma Kurdistanê bi daxuyaniyekê ragihand ku di encama teqîneke xwekujî li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê de 22 xelkên sivîl canê xwe ji dest dan û bêtirî 31 kesên din jî birîndar bûne û ew êrîşa ne mirovane bi tundî şermezar kir. Serxweşiya li malbetên şehîdan kir û hêviya saxî bo birîndaran xwest. Careke din terorîstên DAIŞ'ê bi çekê giran êrîş kirin ser hêzên Sûriya Demokratîk. Roja Duşemê careke din çekdarên terorîst yên DAIŞ'ê çekên giran êrîşî ser çeperên hêzên Kurdî bakurî bajarê Minbicê kirin. Li gorî agadariyan bêtirî 45 cinyazên terorîstan hatine şandinê Cerablusê re. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî 5 Tîrmeyê pelkefta Cejna Remezanê bang hemû aliyên siyasî yên Kurdistanê kir ku bo darxistina referenduma serxwebûna Kurdistanê piştî cejnê bi hev re bicivin. Barzanî wiha gotibû, Ez hewl dikim piştî cejnê partî aliyên siyasî yên Herêma Kurdistanê bicivin û li ser referenduma û têkiliyên Herêm û Bexdayê bigihîjin komdengiyeke niştîmanî û derbarê rewşa siyasî ya herêmê de çareseriyek bibînin. Partiya Demokrata Kurdistanê li ser êrîşa çekdarî ya ser awaya Encûmana Seroktiya PDK'ê li bajarê Silêmanî ragihand ku pêwîst e êrîşkar warin girtin dadgehên û li dadgehên warin darizandin. Şeva 5 Tîrmeyê baregeha Encûmana Seroktiya PDK'ê li bajarê Silêmanî rastî êrîşeke çekdarî hat. Çend kesên nenaskirî bi otomobîleke bombekirî li awayê PDK'ê dan û di encamê de pasevanekî baregehê birîndar bû û çend gule jî otomobîleke wê baregehê ketin. PDK'ê derbarê bûyarê daxuyaniyek belav kir. Di daxuyaniyê de tê gotin, ev sêyemîn car e ku li sînorê Silêmanî teqa li baregehê PDK'ê tê kirin û berpirsyarên ewlehî û siyasî yên parêzgehê jî hember çêbûna her bûyarekê wisa berpirsyar in. Herêma Şengalê heft hêzên cuda yên çekdarî hene û Qaymeqamê Şengalê jî dibêje ev tenê hêzên pêşmerge û polîsên Herêma Kurdistanê fermî nas dikin. Şengalê ji bilî wan komên xwebexş yên ji aliyê Êzidî ve hatine damezrandin heft hêzên din yên çekdarî hene. Hejmara giştî ya çekdarên wan koman nêzîkî 25,000 e. Hinek wan ji Bexdayê, hinek jî ji Qendîlê. Piraniya wan hêzan piştî êrîşa DAIŞ'ê sê Tebaxa 2014 ya li ser Şengalê hatine avakirin. Komên bi navê Yekînayên Berxwedana Şengalê û Yekînayên Berxwedana Jinên Şengalê ji aliyê pkk ve hatine avakirin. Piştî rizgarkirina navçeyê jî hêzên parastina Şengalê hate damezrandin ku ev hêz jî ser bi Wezareta Pêşmerge ye. Fermandarê Hêza Parastina Êzdîxan Heydar Şeşo jî ragihand ku tu pêwendiyek wan li gel Bexdayê nemaye û hindek sermayada yên Kurdên Êzidî hevkariya hêza wan dikin. Baregehê Hêza Parastina Êzdîxan nêzîka Merazgeha Şerfedîn e û niha li vê baregehê perwerde dikin. Herwiha nêzîkî 200 keçên Êzidî jî di nav vê hêzê de ne. Tê îdiakirin Yekitiya Niştîmaniya Kurdistanê hevkariya vê hêzê dike. Lê Heyder Şeşo bi xwe endamê Civata Navendî ya YNK'ê ye û wan îdia red dike û wiha dibêje, YNK tu hevkariyekê bo me nake, di ser de jî heta niha me çend caran dest ji karkêşana xwe pêşkêşî YNK'ê kiriye. Beriya niha soz ji Heyder Şeşo hatibû dayîn ku wê hêza parastina Êzdîxan bikeve ser Wezareta Pêşmerge. Lê heta niha ev soz nehatiye bi cih anîn. Heyder Şeşo jî dibêje ku ji bo hêza wan bikeve ser Wezareta Pêşmerge sê şertên wan hene û wan jî wiha rêz dike, Divê al û hêza me nayê guhertin û herwiha ev hêz nakeve ser navê tu partiyekî siyasî. Piştî dagirkirina Şengalê Partiya Karkerên Kurdistanê du hêzên çekdarî ji bo vê deverê ava kir. Xênî van hêzan niha li Şengalê hêzek din hatiye avakirin ku navê wê Hêza Eşîretên Şengalê ye û 150 çekdarên wan hene. Ebdulrehman El Şemerî seroktiya wê hêzê dike û ew jî piranî li ser komên ser PKK'ê tev digerin. Li gel wan hêzan komek polîsên Iraqê jî Şengalê hene. Xelkên xwebexş yê navçeyê ne û hejmara wan nêzîkî 300 kesan e. Her wiha komek din yên xwebexş in heye ku li gel vê hêzê tev digere. Berdevkê Heşdî Şebî yê Iraqê eşkere kir ku ev li Şengalê piştgiriya du hêzan dikin yek ji wan hêza eşîretên Şengalê ye. Lê Qaymeqamê Şengalê Meh Xelîl got ku ev tenê hêzên Pêşmerge û polîsên Herêma Kurdistanê fermî nas dikin. Piştî pêşketinên başûr û rojavayê bajarokê Minbîcê, şervanê Encûmana Leşkerî ya wî bajarokî ragihand ku wan 50 ji sedî bajar kontrol kirine. Hat zanîn ku çekdarê DAIŞ'ê xwe di nav sivîlan de vedişêrin û xwe re dikin mertalên mirovî. Her wiha DAIŞ'ê bi rêya otomobîlên bombekirî berevaniya xwe dike. Di yekê meha borî de operasyona rizgarkirina Minbîcê jalî şervanên HSD û Encûmana Leşkerî ya wî bajarokî dest pê kir. Hevserokê Partî Yekitiya Demokratîk Salih Mislîm ragihand ku bajarokê Minbicê beşek ji Rojavayê Kurdistanê ye, tekez kir ku rizgarkirina vê bajarokî dê ji navbirina DAIŞ'ê hêsantir bike. Derbarê vê yekê Hevserokê Partî Yekitiya Demokratîk Salih Mislîm tevdîtineke xwe li gel ajansa Firat Newsê ragihand ku 50 ji sedî gundên sînorê Minbicê û 49 ji sedî jî bajarokê wê kurdnîş in û beşek ji Rojavayê Kurdistanê ne. Salih Mislîm eşkere kir ku rizgarkirina bajarokê Minbicê gelekî giring e, ji ber ku rizgarkirina wî bajarokî dê ji navbirina DAIŞ'ê asantî bike. Da zanîn ku bi azadkirina Minbicê êrîşên ser Ewropayê dê kêm dibin. Hefteya borî Hevserokê Partî Yekitiya Demokratîk Salih Mislîm ragihand, tekana riya ku pêşiya li perçebûna Sûriyê bigire federasyon e. Hevserokê PYD Salih Muslim daxuyaniyekê da bo Dengê Amerîka li ser rewşa Sûrî, pêşeroja Kurd li Sûriyê, mijara sîstema federalî wî welatî û herwiha gotinên wê dawiyê yên nûnerî taybet yê Neteweyên Yekbûyî li Sûriyê Stephen de Mistura yên derbarê hejmara Kurdan li Sûrî axivî. Salih Muslim bersîva gotinên Stephen de Mistura da û got, De Mistura bi van gotinên xwe ve ev rastî derxist holê ku çi qasî li derbarê rastiya Kurdan li Sûriyê de dizane. Muslim wiha berdewam kir, Gotinên wî ne rast in. Ev nizane ku hejmara nifûsa Kurdan li Sûriyê çi qas e. Ji bo li wî yekê yên ku hezir dikin federasyon bo Sûriyê pirsgirêkan derdixîne, eger çareseriyên din hene bila derxin meydanê. Eger dixwazin Sûriyê perçe nebe û yekbûna wê dixwazin, ji bo li federasyonê ti çareyek din nîne. Welatiyên Kurd ji ber gefên mîlîsên Şî û rewşa xirab ya ewlehî ji bajarê Xurmatî derdikevin û koçberî Kerkûk û Kelarê dibin. Her çend ku piştî şer û pêvçûna navbera mîlîsên Şî û welatiyên Kurd û hêzên pêşmerge agirbest hatibû ragiyandin, lê belê rewşa ewlehiyê Xurmatû ne baş e û mîlîsên Şî ku hikûmeta Iraqê piştgiriya wan dike, gefan li welatiyên Kurd û welatiyên Sûnî yê Xurmatûyê dixwin. Li gorî agahiyan ji ber gefên mîlîsên Şîe tenê di heyama hefteyekê de zêdetirî 260 malên Kurd û Erebên Sûnî bi neçarî malên xwe bi cî hiştine û koçberî bajarê Kerkûkê û navçeya Keler ya ser parêzgehê Silêmanî bûne. Çekdarên Heşda Şeibî gefan li wan welatiyên Kurd û Ereb dike ku eger wan taxan vala nekin dê werin kuştin. Li gorî zanyariyan ji ber gefên mîlîsan ji hezar malên her du taxên Tîn û Eskerî yên Xurmatî tenê 15 mal her du taxan mane. Hevserokê Konseya Rêveber ya Keçikê Cemîl Bayik diyar kir ku nabe siyaseta AKP'ê ya valakirina Kurdistanê û bicîkirina pênaberan were qebûlkirinê. Bayik diyar kir ku bicîkirina pênaberan Kurdistanê xencereke komkujî ye. Cemîl Bayik di gotara xwe ya Rojnameya Azadiya Welat de bal kişand ser projeya hikûmeta Tirkiyê ya welatbûnê bide pênaberên Sûriyê. Bayik destnîşan kir ku tê xwestin Kurdîtî ji holê were rakirin û got, Ne tenê Kurdên li Bakurê Kurdistanê, li Başûr, Rojhilat, Rojava û Kurdên her derê cîhanê divê li dijî vê polîtîkaya dewleta Tirk derkevin. Hevserokê KCK'ê ragihand ku Erdogan dixwaze rêjeyê rûniştvanên herêmê biguherîne û bi êrîşan dixwaze Kurdistanê ji Kurdan vala bike. Bayik anî ziman ku bi cîkirina pênaberên Sûriyê Kurdistanê tê wateya komkujiyê. Hevserokê KCK'ê Cemîl Bayik diyar kir ku divê hemû Kurd li hemberî vê siyaseta Tirkiyê bibin xwedî helwest. Hêzên rejîma Sûrî beşê başûr li zeviyên El Melay li ser ya El Castelo ku tenê rêkê bû di destê opozîsyona Sûrî bo Helebê kontrol kir. Derbarê kontrolkirina vê deverê Rewangehê Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku hêzên rejîma Sûrî taxên rojhilata bajarê Helebê kontrol kirin piştî ku beşê başûr li zeviyê El Melay ser ya Castelo bi dest xist. Rewangehê da zanîn ku riya El Castelo tenê rêkê bû destê opozîsyona Sûriyê de Bo hatin çûnê bajarê Helebê niha li gor rewangehê Heleb bi temamî hate dorpêçkirin. Deng û behsên ciyanê. Serokê Dewleta Rûsyê Vladimir Putin û Serokê Amerîkayê Barack Obama telefonê li ser mijarên çareserkirina pirsgirêkên herêmê axivîn. Koçka Spî derbarê axaftina Vladimir Putin û Barack Obama daxuyaniyek da. Daxuyaniyê de hat gotin Obama beriya ku Putin li gel her du serokên Azerbaycan û Ermenistanê bicive derbarê çareserkirina pirsgirêka Qerebaxê de bî re axivî. Li gorî daxuyaniyê Amerîka ji bo çareserkirina pirsa Qerebax ya navbera Azerbaycan û Ermenistanê de amadeye hevkarî li gel Rûsyê û Fransayê bike. Her wiha hat gotin her du aliyan dane kevçê ku amade ne hevkariya xwe ya leşkerî li Sûriyê zêde bikin û pêdivî pê heye ku gotûbêj navbera dijberên Sûriyê jî nû ve dest pê bikin. Herêma Qerebax ya Kurdistana Sûr xelq neçar bûbû 65 herêmên cuda yên Azerbaycanê bi cî bibin. Weke tê zanîn paytexta Kurdistana Sûr bajarê Laçînê ye. Dadgehê Mafên Mirovan ya Ewropayê 21 Hezîrana 2015 Kurdên ji herêma Laçîn ji aliyê Ermenistanê ve hatine koçberkirin mafdar dît. Li dadgeha Strasbourgê li hember Ermenistanê şeş Kurdan doz vekiribûn. Daxwaza vegera bo cî û warên xwe dikin. Kurdên ku doz vekirine di gulana 1992 de ji cî û warên xwe yên bajarokê Laçîn ji alî Ermenistanê ve hatibûn derbiderkirin û li Bakuyê paytexta Azerbaycanê bi cî bibûn. Herêma Qarabaxê di şerê ji sala 1991 heta 94 navbera Ermenistan û Azerbaycanê de derdora 30,000 meriv hatin kuştin. Herwiha derdorê 750,000 Azerî jî ji cî û warên wan hatin derxistin. Li aliyê din derdorê 390,000 Ermenî jî Azerbaycanê reviyan Ermenistanê. Di nav van koçberên ji her du aliyan de deha hezaran Kurd jî hebûn. Rejîma Sûrî agirbesteke demkî 72 demjimaran li hemû bajarên Sûrî ragihand. Serokê Sûriyê Beşer Esed merasîma nimêja ceşnê de beşdar bû û pişt re daxuyaniyekî da hikûmeta Şamê biryara agirbestekê da ku li tevaya Sûrî 72 demjimaran berxwe dide. Li gorî vê agirbestê ku şeş tîrmeyê û heta roja heştê tîrmeyê berxwe dida û di dema 72 demjimaran tu tevgereke leşkerî nake. Her di vê daxuyaniyê de hat gotin, Dagirbesta hêzên rejîma Sûriyê de mafê wê heye bergiriya xwe bike eger çi êrîşek li ser wan hate kirin. Wezîrê Derve yê Amerîka John Kerry ragihand ku Amerîka hêvî dike ku agirbesta ji bo 72 saetan li Sûriyê bibe destpêka agirbestek dûdirêj. Şeşê Tîrmeyê Wezîrê Derve yê Amerîka John Kerry di kongreyeke rojnamevaniyê de ragihand, Em bi germî pêşwaziya biryara artêşa Sûriyê ya agirbestê Ji bo 72 saetan dikin em gotûbêjên xwe dikin ji bo ku dema vê agirbestê dirêjtir bibe. Ewî her wiha got, Em bi birijdî hewldanên xwe dikin ku ev agirbest bibe bingeha agirbestek demdirêj, bi agirbesta demdirêj ku hemû tiştek li ser erdê were guhertin û ber bi rewşek baş ve biçe. Welatê Rûsyê ragihand ku bi biryarê Serok Pûtîn mezintirîn keşta xwe ya serbazî şand Sûriyê. Ji bo jinavbirina rêxistina terorîst yê DAIŞ'ê, Rûsya biryar da ku wê bi şandina keşta mezin ya serbazî bikaribin rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê û yên wek wî jinav bibin. Ev keşta 55,000 ton çek û teqemanî û 30 firokeyên çengî û hejmareke ji helîkopterên tê de ye û ev yek wê bibe mecala jinavbirina an jî lawazkirina rêxistinên terorîstî li Sûriyeyê. Berdevkê Koşka Spî yê Amerîkayê Josh Earnest derbarê belavbûna rapora ser şerê Iraqê diyar kir ku ev demeke dirêj e Serokê Amerîkayê Barack Obama dijatiya xwe bo şerê Iraqê nîşan daye û pêwîst e hemû alî dersekê ji vê şaşîtiyê wergirin. Earnest derbarê nêrîna îdareyê Barack Obama de ser vê raporê ragihand ku pêwîst e di serî de ev raport bê xwendin ku nêzîkî 6000 rûpêlan e û pişt re ew nêrîna xwe eşkere bikin. Berdevkê Koşka Spî ya Amerîkayê her wiha got ku divê em hemû sûdê şaşiyên şerê Iraqê wergirin û nabe em van şaşiyan dubare bikin. Hefteya borî Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu da zanîn ku wan û Amerîka li ser Minbîcê rêkeftineke veşartî kirine. Mewlûd Çavuşoglu ji rojnameya Le Monde yê Fransî re axivî û da zanîn ku Tirkiye Amerîka li ser qedera bajarê Minbîcê yê Sûriyeyê li hev kirine. Wezîrê Derve yê Tirkiyê diyar kir ku heta niha di wî warî de ti pirsgirêkek derneketiye holê. Wî rayedarê Tirkiyeyê di bersîva vê pirsê de ku we li ser pêşeroja Minbîcê çawa li hev kir got, Ev hevkirineke veşartî ye û ez naxwazim li ser vê yekê biaxivim. Tê zanîn zêdetirî mehekê ye operasyona rizgarkirina bajarê Minbîcê ji aliyê şervanên YPG û balîkariya hêzên hevpeyman dest pê kiriye. Şervanan karîne gelek gundên Minbîcê rizgar bikin û dora bajêr bigirin lê heta niha nikarine derbazî nav bajêr bibin. Meşa sê çalakvanên aşitî ku xwestin ji Stenbolê heta sînorê Şemzînana Çolemêrgê bimeşin şêla polîsan ve hat astengkirin. Bi sebeba ku destûra meşê nîne çalakvan ji hêla polîsan ve hatin binçavkirin. Tirkî aşitîxwaz Mistefa Aksoy, Vedat Cemîlî û Resûl Kaloyuncu bi armanca balê bikişînin ser aşitiya civakî û xwezayî xwestin heta sînorê Şemzînanê sêgoşeya Bakur, Başûr û Rojhilatê Kurdistanê bimeşin. Aşitîxwazan dan zanîn ger destûr bê dayîn wê rojê 30 kîlometra bi giştî nêzîkî 2000 kîlometra dê bimeşin û di nava 75 rojan de meşa xwe biqedînin. Derbarê vê çalakiyê çalakvanekî aşitî wiha got, Em bi vê meşê dixwazin bêjin hemû xweza û mirov dikarin bi hev re bijîn. Dinya ji ti kesî re namîne em ê bimirin û herin. Ev çavbirçîbûn bo çi ye? Çima mirov dimirin? Êdî bes e. Werin em hev di hemêz bikin. Meşa aşitî şêla polîsan va manya ku destûr nehatiye girtin hat astengkirin. Heman koma aşitîxwazan sala borî ji Stenbolê heta derî sînorê Sarp yê navbera Tirkiyê û Gurcistanê meşiyabûn. Tîma ji sê kesan pêkhatî bê ku siyarê otomobîlê bibin 53 roj meşiyabûn. Guhdarên hêja ev bû weşana deng û behsên heftiyekê ji çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporayê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din heftiya tê dîsa li ser vê nav û nîşanê em ê rastî hev bin. Amadekar û rêvebira bernameyê ya deng û behsên nû ya Radyoya Êriya Teze Bêlas Turkî ye. Hetanî weşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.